Şehîd Cahîd, wê çi pelzêrîn bi qasî nerxê te hebe, heta ku ez li ser wê navê te binivîsînim? Wê çi pênûs têrî çîroka mêrxwaziya te bike? Di kîj romanê de em ê rastî qehremanekî wekî te werin hey zavê Kurdistan, ey şehîd. Di nava şeveke bêbext ew guleya bêwijdan ji destê birayekî bêrûmet. Haya wan jî te hebû bê tu kî ye. Helbet te nas nedikirin ey şehîd. Ma wê Qabîlê birakuj ji bilî kuştina bira çi nas bike gewrem? Wê çawa bizanin ku Cahîd wekî xewnekî şêrîn bû. Di şevên tarî findekî ronî bû. Li ezmanekê şîn stêrkekî spî bû. Di rojên sar agirekî bitîn bû. Li çiyayên bilind bazekî şahîn bû. Dengê peyvên wî bilbilek xemgîn bû. Çav dipeyive, rû diaxife, xwîn pirsyar dike. Ma qey em ne birayê hevdû bûn? Ma qey em ne birayê hevdû bûn? Ma qey em ne birayê hevdû bûn?